Belê temaşevanê hêja em dengê Botan kar û xebatê xwe li bakurê Botanê gundê Şêvezan girêdaya Quleban bajarê Şirnex dewlemend û pîroz çend gotin û nêrînên çand û dîrokên bab û kala em ê pirs ji gund bikî û kerem kin em hev re herin gund. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan kar û xebatê xwe li gundê Şêvrazan Eşîra qeşîra em didomînîn. Birayê me jî çendî pirs em ê ji hewe re jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Elî, soyadê min Ölmez e, ez kurê Hecî Xalid im, gundê Şivrezanê. Em li va gunda ya Şemişê dibin, ser hudûdê. Jiyana hewe ser vê gundê çawa ne, hûn çawa jiyan? Jiyana me ser vê gundê şivanêtî heye, ser zozana, ser giyayê pancarê. Havîna em çin zozana ya şema xwe li wir ya şemişê dikin, em li wir dewam dikin. Zozana min tenê vê derê çi îşêkî ber me kevî em şola xwe dikin. Yanî axa vêrê, zozanê vêrê, îşê vêrê em gelek pê keyfxweş in. Em gelek keyfxweşiya we jî spasiya we dikin hanê gundê me Şirezanê. Em gelek keyfxweş in. Zozanên hewe tu di navê ji mirov jî ez gelek keyfxweş im. Na zozanê me bê zozanê dike Henispiyê, piştega Henispiyê dûrê bir Meydan Belekê. Yanî em gelek jiyanekê xweş li zozanê xwe û çiyayê xwe re diborînin. Hûn dema çi zozan e hûn çi geya tînî mesela yên xwarinê tu bi kurê ji me re bêjî? Em serê Eylûlê em çin rêvasa tînin, em bîkê tînin, em çine zozanê ke Henispiyê, em bêzayê tînin. Çi giya hebît em tînin tirk bîtin yanî zozanê me wisa xweş in yanî. Rast e. Erê wala. Bes çû meha gulanê mo bi çi zozanin hû berf e sir û seqem e. Dê zivistanê di gundî gelek xweş in. Dema zivistanê gundî tên em gund hemî em çin darê xwe bînin yê paz heyî çi çîliyê xwe înît ka xwe bînîtin alifê xwe bînîtin yanî zivistanê gelek xweş e yaşama gundî Pir xweştir ji bajêr re. Alifê vê de hûn çi dipazî, çi koyê hûn didî, ko çi yan? Şîn ya spî ye ya nîskan e. Em qarişmî şî dikene re sira me dene pozê yanî zozanê me jî çiyayê me gelek xweş in. Çi zivistan e zehmet li vê derê nîne ne wekî berê yanî. Vê gavê gelek xweş e. Heliza we jî xwe zehf e. Heliza me zehf e, çiliyê me zehf e, darê me zehf in, kayê me zehf e yanî. Yanî em dikarî bîjî gundê Şêvrezan deşt e jî Zozan e jî. Lê gundê Şêvrezanê deşt e û Zozan e û gelekî xweş e yanî. Erê wellahî. Em spasiya te dikî, tu gelê sax bî. Ana we spasiya we dikim, ser serê min hatin, ser çavê min hatin. Gelek memnûn. Belê temaşevan hêja hêja em gund çendî gotinên gel em ê bistînin. Bira navê te bi xêr? Cuneyt e. Birayê Cuneyt te hêstirê bûs te hevso kiriye vê çilê kanûnê hemî berf e qer û seg e sir û seqem tê kî bo biçî holî? Xwedê ez ê em hêsa xwe bime berim nav dewara em hende. Bê nêv dewara ber. Erê Xwedê. Ev jî no sekîne min te zîde koce de ye wala hor biye. Erê Xwedê eynî Walahi qefa gel min jî bidê yekê li te jî bide. Hemû temaşevanê hêja. Rûjî spî em şev sofî bibî elhemdulillah ev hêstir ne min biêşînî ne te biêşînî. Ne ne ez na Xwedê me naêşînî. Niha ez ezmanê kero zane lê ez yê hêstiro nizanim. Yê hêstiro ma ku te lê gire qêrê xelas sekînî te. Kalî bide qêrê. Reşemê vê gavê. Gundiyê Robin tu dibêjî. Ne ji xwe min dibê Robin saet 10 hê gundê Şêvrazê hîç kes ji xew re nebiye. Na ne Xwedê emîn ez zîga rabim saet şeşê rabim. Ne kes naxwe va kulane. Me got bêje tu li hêstirê bi dengê xwe lê bikî belkî hema xêra te gundî rabin. Na Xwedê. Ha? Vê gavê jî tu ev çawa bêjim Tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî? Xwedê me dikaneke heye. Belê. Û me wisa betaliye. İşê dikanê. Ev Xwedê ye. İşê dikanê ne betaliye. Em hemî em deyndorê te ne niho gundî hemî. Cihilê te dibînî ev hemî betal etal. Me me ev Xwedê. Bila hespê bûz bibe biçin kot û bila biçin daro bila biçin gûniya bînin bila biçin nikarin biçin. No vê gavê nika vê gav zivistan e befr e. Rê dişilin berwekî wê kêre dibin he. Eynî wisa. De bila tu sax bî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşî de hemû hêstirê xwe ba here hî pehîn li me nede. Na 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 wekî de gelek miskîn e. Ho piçekê ya ya hêr bû ev şimê şol nekiriye berwekî piçekê ya xwe ya zivz bû ji bi hendê. Şûl hêdî nîne ji xwe bike. Xwedê nîne vê gavê. Eyvallah rast e. Ê de bila oxir be spasiya te. Eyvallah spas ez spas dikim xêr bînê xêr silam. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Bira navê min Ferhat Şîvrezanî kurê Feysel. Em xêra din hevalê hêja. Sax bî tu çi karê dikî tu çi. Xwedê hevalê Mehmet karê me se heywancilixê vê gavê. Pazê te heye On mihên te hene. Paza on mihe. Pazê reş e. Pazê reş. Belê. Xwekirina paz xwe rehettir e on ya miha? Xwedê ya pazê reş xwe xweş rehettir e. Ne waya. Belê. Binê tişte çiya ya mesela wekî dî xweş e rehet e. Gundê hewa jî maşallah deşt e jî û zozan e jî. Xwedê bin her du rexin e. Hem Ne wele. hem deşt e hem zozan e. Gelek xweş e elhemdulillah. Çend pazê te hene? Xwedê bêje sedekê heye. Belê. Hîr bê te berekete bê. İnşallah nexşe lê mişka bê Xwedê şer razî. No zone o ne zone korge te hene. Hinekê zan hinekê jor ve hine belê belê ne hedekê. Bila Xwedê silametiyê Xwedê şer razî bî em gelek keyfxweş in şane vêrê. Tu bê çi tî ev çi. Xwedê ev ka ye ka once ye. Ya yonce em direşînin ji heywanî re ji êvarî re. Ka maşallah dema motê quleban, elkê, kespiyaniş, bîşî, şikeftireşê, kitêrê hemî dera vê de em pêtir Once diçînin. Rast e benê arazî me once li cê bî mesela once em bên cih e mesela arpa ye ev li têne şandinê. Bes erdên hewe ev konî û rûbarên jî derkevin. Maşallah hûn dikarî bexî kîraz, dikarî bexin sîv, dikarî bexin hinar, dikarî bexin hemî dar te ama biçînin. Bes yê hewe hema once ye. Îşê bîxêret e. Rast e em çi tembel in çi qamê em. Estağfirullah estağfirullah. Estağfirullah ez vê nabijîm. Yine rehetiyê e. Yûsef Selîm ser çavê min hatin. Şükür elhamdülillah çi sıkıntiyê me dê nîne. Temaşevanê hêja em hatine îro ber destê Firat. Em em avraşandê holê dikî hema em kê îşkê bê. Bawer bike em nikarî tu îşa bikî. Her dem ez tîni ziman. Her kes ji zarokê xwe re xebatê dike ez û xwe ser tanî û cûniya gund û bajar û çêl û çiya mêrg û koniya digerê. Mama navê te bi xêr, tu xwe bidî nas. Mihemed e, Mihemedê Remezan. Navê bavê min Remezan e. Feqet vê gavê ez ê bi şîr bûm wextê bavê min miriye. Xwedê cihê bixi cinet Xwedê. Vêca dibêne min Mihemedê Şirînê. Ez Mihemedê Şirînê me. Ez ê li gundê Şivrezanê. Hûn kî miletî, hûn xwe bidî naskirin? Em miletê Qeşûran e, em miletê Ertoşî ne, em eşîr in. Jiyana hewa gunda ser çi ye? Me filana me tu miletê me gundên me tu berê xwe deye çiyayên me. Çi cihê mesele cot û kêlê û filanê û jiyarê lê nîne. Hat û ço çi ye me bi xwe bes xwe danidikir. Me hêstir xwe danidkirin, me malê xwe bar dikin, pê dibirine zozana, pê tînane ve. Navên we zozana tu ji me re bijî, hewe hingê çawa jiyan dikira? Em ji vêrê me min çûne Kanîspiyê, ji Kanîspiyê min çûne meydanê, dewara. Em ji meydanê ca dî kanî li meydanê nînin. Ema ava befrê ye. Ava me ya befrê da xelas bî dema carey dî bar ken êne kanî spiyê ve. Heta payîzê. Heyva îlonê ema carey dî bar ken êne ser gunda. Yê li gundî mesele bi xwe keraxiya xwe dikir, birincê dikir, tale dikir, garisê dikir, germokê dikirin ev tiştî ho me dikir. Ev dikane û ev are û ev filane û ev jiyare nebû. Bes etoro hebîn, etoro hingê dihatan nêv kûçera nêv êlê ne dihatan zoma. Dawet hebûn, dawet. Etor min got etoro hebîn hingê şûna dikana filane etor dihatan. Etarê dihatin yê Sêrtê bûn. Hemî etarê Sêrtê dihatin bo me hejîrê tînan û tiştê xwarinê tînan filanê tînan. En tiştê heweş etoro bixwesta bikiriya bixwara Ez çi bî yanî ya pêti keyfe hewe jê re dihata. Hejîr bûn, luqme bûn. Luqum. Luqum. Û bo te bêjim ev tiştê ho bû etîna. Hingê hewe şûna pero jî bawerim panî filan dida we ne we? Me hirî dayê, ha hirî me dayê, me mûd dayê, me penîr dayê, ev tiştê ho me dayê. Pare nebû. Piştî hîngê miletê me em koçer bûn. Em çûna zozana tanda xwarê payîza me pezê xwe xudan ken. Xwedê me kerkol ji meydanê we pişta hêstirayî nayêre. Kerkol me me dirû patos filan erebe nebû me pişta hêstirayî tî nayêre. Heliz jî heve di duriya we. Heliz me dirû. Xwedê payîzî gava min ta nêre em çûn Iraqê me dexli Şîraqê tîna bi xwe bo zivistanê. Xwedê min ji vêrî ev e ez im benê ez gele ney mezin im jî. Emrê min 77 sal e. Ev sal e ha ev e 77 ên min tim. Maşallah tu ji me ciwantî ez xwe extiyar bî me çime dilê min min dişewate. Dema me da ji dêrî va me holî maşallah tu holî maşallah holî li hevdoyî û li yekdoyî me dît dilê me li me şewatî. Em berê xwe. Qemercê min wey Evdal ger reben. Tu sax bî em gelek spasiya te dikî tu bimînî xêr û xweşî de tu her hebî tu gelek sax bî. Xwedê ji te razî bî gelek memnûn. Belê temaşevanên hêja em ni dayika xwe ne çendî pirs em ê şara jî bikî. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Sirme. Dayika Sirmê halê te, rewşa te, jiyana te. Elhemdullah çekê ji Xwedê halê min ê xweş e elhemdullah em eyalê xwe yê heyû em bûkê xwe yê teyîn û mala xwe ya heyû. Şükür ji Xwedê elhemdullah me hemiyet heye. Xwedê seala we dilê te çêke, Xwedê kêfxweşiyê bide te. Ev çi ye tu tu çi çêdikî niho tu tu navê vî ji me re bijî ev navê vî çi? Şe ye em dibêne vî şey eve şe ye. Şe çi ye ev yê mişkin? Ev şe ye em tînin em hêviya pazî tînin û em şe dikin û em ê hêviyê dirêstin û em ê kene werîst û em ê dikene gore û em ê Em ho çêdikin. Em berê me dikine mehfûl. Belê belê ha me dikine me ke me çêdikin û me ax ke sor tîna me reng tîna me sor dikir û me şîn û kesk. Ço ew sor dikir? Xwedê me tîna me ava tirşî çêdikir û me kelandin me encela da û me ava tirşî me da ber û me kelandin. Dermanê wê çi bî mesela reng? Dermanê digot ax ke sor bû ax ke kesk bû. Ox bî yanî ox û xwe bî yanî. Belê belê ne ne derman kî manî yê dermanê ez wî va derman kî zadê vê ca behs xwe yê giya yê te ewê bû. Yê geyo bî ne. Belê belê yê te tev nabûn me behsa xeberî pê çêt kirin. Kulav û kulavê şivana û Belê belê wala kulavê şivana dereke ke me çê nekene belê behsa xeberî yê kepene çêt e. Me zamanê me me çê nekirine me Her herî çê dibiya. Belê belê xwedê me her ya çê kirî me ya ristî me yê kirine mehfûr me şolê me ev vebû me behsa xeberî me me ev şole kir. Cev hiriya ya bizne an ya miha ye? Ya miha ne. Belê ya miha ne nexê ya bizna manê ya bizna ne ho ye. Ya bizne mu çawa çê dikî? Ma tişa jî eyne ya bizna jî em tînin em behsa xeberî şe dikin û ewê jî eyne em va teşîka dirêstin û Em dikene her du teşê to berê de dibin û em cayê dî ba didin û em dikene wê em dikene wê rîs e e bo te me kîn jê çê dikirin kîn. Me re bijî yên. Çi û çi jî çêdibe hemûşka werîsin secilin. Ev hemî jê çê ev behsa xibey têr jê ev têr jê çêdibû parzûn jê çêdibîtin hevsar jê çêdibîtin ev hemî jê çêdibin. Geyên tê xwarin Zozana tu navê wan ji me re bijî. Navê ev xwedê navê geyê Zozana hingedane behsa xibey bîke çevre bêzaye hinde siriyê le min bêne kulindoy belgekî hoy pixne şivê kulindane bêne kulindoy teş pê mir teş da gavek teş çoyê pê mir. Te yekî ji bîr kir te en wala te gel ji bîr kirin li te behsa kerenga nekir. Wey ne mana evê me eke eke. Te ji bîr kiriye tu jî wey me extiyar bî. Ekengir bûn behsa xeberî. Birayê Mihemed qedê te digire lema holê mehdê te xweş e. Xwedê qedê min. Tu pê te qedê dicî an ew pê tu yê te digire. Xwedê me nasî cinayê min girê te. Xwelê Mihemed got ji xwe ez evîndarî em gihane hevdu. Me bence behsa fesadiya te kir dema tu çûyî ji derve. Ne ne behsa min nekiriye. Belê belê. Fesadî Xwedê nesîbê me neketin. Xwedê me gelê emrekî xweş ê li gelê birî. E me emrekî xweş ê li. Hewe çawa hevdu dît dayê? Xwedê me dey bavê me ma min danê ca ne digot me ka hewe divê nan hewe nevên. Belkî dema behsa dema gotin em ê te bidî birayê min Mihemed. Keyfa te bû yan ne keyfa te? Keyfa min bû bi çawa ne keyfem keyfem neba eh keyfem neba min zavê me ez qebûl nakim. Te carna te kî de dîtibî hûn nezewicî hev re? Qet min nedîti te hatî ez daîmê. Me re pahêzû yîgê ya berê welî strangê welî ya bêrî. Xelas stran wêre ve xuda roja tem min stran negotî. Ne birayê Mihemed ku dengê wê xweş e. Ne ne Mihemed stran min negotîne. E min stran negotîne. Bila ma be bû aha şolê me ma be bû tej e. Tu sax bê spasiya te dikim. Mama navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Adile navê min Adile ez kurê Hecer im. Bavê min yê çûye ber rehmê emrê wî bêje yê çûye nêzîkî sedê wextê vê gavê yê sed emrê wî. Xwedê efû bike Xwedê cihê bêxe cinet. Jiyanê hewe gunda ser çi ge? Wextê jiyana me berê me bi xwe dîtî ne ya bavên me piştî bavên me. Em ji mal nîvekê emrê bavê xwe min gel bavê xwe rabûn. Me gelek te'b, rezalet me ya dîtî basê xeberî, kaşê çilî, bizin xudan kirinê, em çûne zozana bi dewara me barit kir. Yanî hingê donimeke gele ye nexweş bû, gelek kêmasiyet xwarin û vexwarinên me hebûn. Ema. Tu ji me re behsa berê bikî welî. A belê. Me kînê xwe vedan em çûne sonna darê me dar nebûn em çûn ser gûn me tînan gûnî me tînan befir zozanê me nebûn jinkên me çûn çûne keviyê befrê befirê bi beraş têna tina parzûna da tînan tinen mencela da helan dikira av heta me îdara xwe pê dikir. Ev ya çi ye? Tu ji. Ev heke tu behsê vê bike babê min wextekî ev sûte vedan bênê vê sûte. A bêne vê deh darê du ben. Deh dar kên du ben kêt pê ve. Yanî mana dibêjin deh darê du ben e. Ev e wextê bihara kewê tê dê çita zozan a. Çine di rêga we de vê sûtê li wêrê pejanekî dirêj çêdikin ka sed metre 200 metre dirêjiya heya wî çêdikin. Dê vê carekê arawa her deh metra dê çalekê kolin ha vê hokene tê de Nîveka wê bera ho deynin xilola heye ku ke vê besê xeberî koçeke bera dê li vêrê çêken berekê bilind deyne ser vêrê êkê du ho deynin êkê du ho deynin êkê jî du ho deynin dê belgêt kale berê neyêt mazêt kale berê dê hûr ken dê deyne ser vêrê ku da kev şika jê nebet. Kew dê ête ser vê payîzokê dê berê xwe dete dinyayê û rêka xwe. A ew dibêjîtin vede bê ew e yanî saqinca vêrê nîne dê li vêrê yanî metra misafa pê wî a hinde ye. Dê pê xwe ji vêrê avête vedî gava avête vêrê dê te qurî çîta xwarê. Gava ço xwarê dibêje jê li mînte vê bîrê de. Dê hingî ê çi tevbîra lê nake jê qurtal nabî dê mînte tê de heta xudanê wê çît berê xwe dê ema yê jê li xwe lê de bîte zir ziravî. Xwedanê wî dê ê behsê xeberî dersê xwe yê dîka dê deynte ser vêrê di bin vêrê re dê be ti kevê xwe ji vêrê înte derê û dê bi sûtê di xwe veçî hinde cara daha, 15, bîsta dê girît înî di ser jî ket hinde jî hindeka jî saxit tînê bi ka bo xwe beslî biket xwedan biket yanî ewa vî tarîfa vî evey ho ye eve bêje 80 sal tê hene Ev şole babê min dikir û piştî hingê min jî berê xwe dayê, min jî bêje sih sala ev şolê yê kirî. Piştî bûye zemanê me çiya em dernekevin, me yê hêlay, min ê hêlgirtî min got bo eyalê me wextekê belkî eyalekî me jî şûna me berê xwe bide te vê gêrevê. De xwedê neke nasîb wê gêrevê ne îşela neke. Çiko kew neyarê kew e. Em her dem jiyana xwe de dibînî tişta me fêm kirî jî got fela dorê ne ji dorê ve fena bîna dorê nînim. Bica neyarê kewê kew e. Ne wele qe. Bes mesela xwezayiyê de rewşa dema mûzizana gerê dema refên kewa difirin dema paskûvî diçin dema yanî mar jî xezayî ya Spehîtayî ya zûzan e. Ne wele. İnşallah hêdî em çiya negirin. İnşallah hêdî tu negirî. İnşallah. İnşallah kes bî sinetê negirim. Xwedê hez ketin madem kî we bîtin el ni xwe jî zan. Mesxele tu cemaet ma ne wele. Çi şole. Min sih derîkê çêkirê zê her siha sojim. Ku da eyalên berê xwe nedite şolî. Hoşa. Te sax bê. Nacih ne. Eve jî befrîke, befrîka yê zamanê babêd me. Bele. Gele befrê li vêrê tat, hinde cara neh bostêd befrê li vêrê tat. Li bîrahiyê me ne. Yê li hîna min neh ne ne mete, neh bihost. Em bêjin bihost. Bele bele. Hûn çi dibênê bi Tirkiya, Kurdiya hewe? Eynî em jî dibêjin bost. Bihost. Neh bihost li vêrê befrê tatin. Vê carekê av avahî saça nebûn. Hemî yê karîta gişra bûn û ax bû. Em çûne ser banê xwe me va befrîka me banê xwe reşit kirin. Em bêne vê befrîk. Eve jî yê kevn yê berê Şwa bab û kalê me. Hingê mal hemî ax bîn, banger hebî ne waya. Dilopit kirin behs. Bangerê te tu nebî ma ka bangor ev ev heye ka bir. Bagurdan ew jî tene me yê veşartîn ben yê bûne Eskimo de me yê veşartîn. Ege ew jî yê. Erê wala. Em ê bangorê te jî îro xwe em maşila ev tiştên berê maşila tu dîrokî gundê Şîvrezan da. Ev xirimirgên tişt û miştên berê hemî te disekin. Hemî li min eş hemî ay mastrê min eve vê gavê ha ve hemî eve du sê roj Îstanbulê hatîn. Têne vêrê yariya min dikin ez çime govê danê pazî demê ez ê me derê malê kiçên min kurê min dê be em ê bên babo ba cilka ve newe jor bêhna govê aş te tê. Ê babo mane ez ê bo hewa ve etke ma min jî xwe nevêtin ba bêhna govê min tê benê ew jî heywan e vê ez xudan kin. Bo je ma min jî navê ez parfümê berde xwe. Erê wa. Ne ne ez parfînê jî xwe bikin bêjî newe bêhna govê aş te tê. Erê wala. Ew henaga çi hijîkirin we dibîjin. Tabii, tabii mamo. Vê ceve îşê vê jî qet ka ne we. Bele îşê vê jî. Ad here vê jî bibe. Ev şadî çêtirê qazanç. Muhi berfî te niho mu berfa xwe ser xaniyê xwe radike yanî ji mu re kar e. Lê girtina kewa, kuştina kewa, kuştina paskîviya em hîvî û heza hîvî ji hewe hemî temaşevanên hêja dikî. Çiyayê Cûdiyê Mirada ev paskîvî ne, heywan in, pazên digerin kes nekuje. Ji xwe yên dikujî belkî dengê me jî seh bike lê îşila bibe nasîb kes nekuje. Xwedê hez ketin eve va seh derîka min gele teba pê ve bîrî bes ez dê vî temelî ho ji bin xirab ke. Ez yek li bêj ber kewana li meze her çenda sor ji. Ey Xwedê hemî çike em ê îro agir berdin. Xwedê hez ket. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan, bakurê Botanê gundê Şîvrezan em çendî edet û gelenek û çanda berê dayikên xwe em ê pirs jî bikî. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê me Delîla ye. Ez da Hemzeyê Edvan im û tu gele bi xêr hatî û ser çavên me hatin û ekîba xwe ve û. Dayika Delîla ev tiştên berê ne tu ji me re behsa bikî ev çi ye tu ji me re behsa vê bikî ev wayî qilî çi ye maşallah mûl sirê qemerciyê min bide wela em ê yoxin baxê me re de. Pîrka naniye wextê em nanê tankî dipêjin û tavêne ser pişta sêhilê. Sêhilê agirî hildikin û heke gotî em nanê xwe tavêne ser ha bi vê dwerdigêrin. Tîrê tavêne ser. Ser xwankê ratiye nanî û tavêne ser pişta sihêlê û gava diqeliye ha bi vê dwergêrin. Em bi vê dwergêrin da eve tîrka naniye. Eve ya belavkirinê ye, pahnkirinê ye, eve ya wergêranê ye. Ev ya çi bî tu behsa vê bike şo. Eve darkê meşkê ye. Meşkê dixwe wextê me eve lole be. Eve lolaba meşkê ye êkê têxine binî êkê têxine serî. Belê. Ev îndî ev çi bî dayê? Ev e teşîne zemanê berê me şeşe dikir, me teşî vije me tîna hiriya xwe me dikire baskî û me dikire destê xwe û bo birêna teşî û em çû bo bêrê. Bero çêtiyo bero hûn rê. Em çûn bo bêrê wextê em çûnê bêra xwe me bêra xwe dikir û em ta neve. Hewe rê de stran jî digotan û hewe. Me digotin. Îro jî strancî yo berê navê jî. Ne walla ez bîra min çoyne. Hevalê te jî nizanibî. Ne walla feqîrê car. Ne ya. Dayê navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê te bi xêr. Navê min Xece. Dayika Xece halê te rewşa te çawa ne tu baş î? Xwedê ji te razî bî min gelek ji te minet e em hewne sax bin bê bela bin. Sax bî spasiya te dike dayê. Dayika Xece ev cûniye ber te te hûnî çi çêkî ev ev kewzan in tî? Kewzan in belê. Xwedê tu ji bo kewzana bikî hûlî? Kewzan em diqutin, dixwin, dikine qehwe. Qehwe kewzan em ê bidî qemercî xwe ji xwe îro westa. Ked hemî yo wî ye nov yê me ye. Ev çi ye dayê hûlî? Ev e jî xurçke. Ev e xurçke paşa zîn wextê li hespa wextê mirov bi hespa diket û dinexşînî tu siwarê dibî tu û li zozana digerhin. Me berê anî bîra te. E te bîrî lale bîra me erê walla ha ve ev in da. Tu qehiran dijî em lêborîna xwe ji te dixwazî. Xwedê ji te razî bî da. Hingê hespê xwe hespê xwe hewe xurcîzîn pîda dikiya holê reng û reng. Belê erê dawo erê kurê min. Te jî Ev çêtîn in yani tu xwe çê. Belê ev ez xwe va çê dikim ez gorî. Belê. Şekir. Ev adî çi bî? Ev jî eynen. Eynî xurcizîn e. Ev jî te çêkî ye? Belê belê ev jî min a çêkirî. Ev e nave berik min ê dikirî. Ev jî hemiyên dest. Belê belê ev ê destên min in. Min ê dikirîn. Ev e va sala min kirin. Telefona te lê dide dayê. Xwedê dayê telefon. Berê telefon tu nebî lê holî di kamê bijî kî ye? Veke kamê bijî kî ye? Xwe bisekine. Ez izna te heye ez veke. Izna te heye ez veke telefona te. Nûrî. Kapat ya neviyê min e dayê ne li male. Alo. Çenke babo qurban. Wala tu sax bî ka tu çawa nî? Tu li kê digero? Hema ez şino ciga te ko kerem ke. Ez qurbanim ko te çi diviya? Ma me çi goy me got em qurbano hî tu we nekirî. Ma em ê bêxî eşîrtîn û em ê tapura pe şebînî bêde ha. Eda bila tu sax bî spasiya te ki ha ez ê bide dayê. Nûriyê min. Dawa çi hal e kurê min? Baş e dawa Xwedê ji we razî bîtin. Ê biçekî em meşgûl in kurê min. Bohtanê hatiye re. Devla daw silava li qederê bike. Dawa qurbano bêne xwe firayke. Ev çi bî dayê? Ev jî Be binê bergê to me dikirîn vica eve panûn em em têxine taqa. Eve yê taqa ne kurê. Maşallah destê te sax bite gelê taze çêkirine. Razî bî dayê heyran gelê ji te minet e. Vica evên he em ê hem mişka ji te bistînin û em ê ji xwe re bîn cizîrê. Gorî çavê te ste. Em dawer te vir digere û yek rast dest me ket. Ste. Neme cimaet. Wî gorî çavê te wey. E tu sax bî em spasiya te dikî dayê. Tu her hebî. Bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Cuma ye, ez kurê Hecî Mistefayê me, ez ji gundê Şêxrezan dayî bûyî me. Emrê me yê 41 sala bû dibêjim. Em jî şolê me keda me li vî memleketî em esnaf in. Dukandayê dikem bû dibêjim. Bo halqê xwe miletê xwe bû dibêjim. Şolê me îşê me ana vê gavê em vê me meşgûl in. Başqe gondekê wê bijî em hazir in. Dikandariyê de Belê. Yên îşê te çawa ne, karê te çawa ne? Xwedî dukandariya vê dê ne wek rexê Batî ye û Cizîrê ye û va kenta ye. Di vê de em mirovê hev in, em gundiyê hev in, em mecbûr îdare ku bikin. Em ê dine miletê xwe bidibêjim heyv bo heyvê. Heyvê însanekî parê wê hebî dide me nebêje em îdara wî dikin. Hin jî hene tên parê pêşî ji me dikirin. Şolê me, kesba me aniha vê gavê ev em vê dikin. Çend gund vî malê de ne, vê gundê de ne yanî? 150 mal hene vê gavê. Hûn çend dikandar în? Em çar dikandar in. Hûn çar dikandar in. Belê. Hûn her çar dikandar he şev dikîn, hûn çi re xev an hûn şev acizî, hûn dibêjin ez ê vê erzantir bifiroşim, ez ê vê girantir bifiroşim. Yanî ew tişt heye an tune ne? Xweda ew tişt heye. Ew tişt heye, belê wela heye ev vê dê. Yên deynê te li wa, ev e çend sal e deynê xwe nedayîn hene? Xwedê çend sal e zaten dukana ve sala kêm vekirî. Berê hingî sala di 80 jî bavê min hebû. Birayê min hebû. En sonda jî birayê xwe min min wegirtiye mesele min jê kiriye. Ev e saleke. Hey bo hey bi para xwe didin. Hinde jî hindek ehsaba salekê para me îca nedaye jî. Em îdara we dikin yê çi me em em îdara hev dikin. Ema yê ve salge nehatîne te tişt nekirîn. Ma di çi kûrê dikirin? Ne her dergê dikirin. Ma ne axê naxwe. Ne wala axê naxwe. Çî te mesela marketa, çi dîra bota, çî te aliyê Wanê dîn bo xwe. Hoca tu zanî en pêtir temaşevanên hêja bawer bike ev gotin he baş bê me got. Hine market ez navê wan nabîjim. Çûpa xwe jî nadin vî memleketê he. Hûn hemî di çiyê de pêşin perê xwe dikirî. Ez hîvî û rica şeve dikim. Hûn neçin perê xwe pêşin nedin wan marketên Hûn jî dizanî em jî dizanî. Xiramê de kêlûg e. 800 xirame dibijî 5 milyon kêmtir e. Bes xirama wê hindik e. Çûpa xwe jî nadin vî memleketê. Tu feyde we nadin vî memleketê. Ser vî memleketê kar û dewlemendiya dikin, bajarên xerîb û cida yatırımê xwe dikin. Her însankê cîranê xwe cîran warisê cîranî ye. Her însankê nêzînkî dikandarê xwe bi alişverişê û tişta ji wî bikere gelê keyfxweş te. Ez gelê spasiya te dike ev gotinê hem me got hinên ew marketên navdar û vir temaşe bikin ew dizanin em çi dibêjî. Ama ya me ne ewe ye. Ya hewe bide û nede ez bijî selam aleykum ko turbeyê or bide û nede tê turbeyê or bidî. Em kesê mağdur nakin, em kesê perîşan nakin. Em hîzmetçiyê halqa xwe ne bû dibêjim. Bawer bike gelê baş bî me ser dikandariyê ev anî, ev gotinên her jî me ji temaşevanan re gotin. Ji xwe kes şiyo me nake, lê milet bizane baş e. Ser çavê me hatî gelê bi xêr hatî. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Ebdulsitar e. Ez xelkê vî gundî me Şîvrezanê ye. Emrê min texmîne bakî ew sale girmîşî 50 hêt bîtin. Û hatina hewe em gelek keyfxweş in, hûn ser çava hatin her wextekê em benda hewe ne, hûn bêne vê dê yanî bîr hatina berê hûn ji me re bînin yanî gelek keyfa me hatiye. Tu sax bî em spas dikin. Jiyana te çawa dimeşê ev gund tu be bidî temaşevana re hûn çi miletî hûn xwe bidî naskirin? Em miletê Qeşûra ne. Qeşûra jî 12 babkên. Az çok tu ji min çêtir zanî. Belê rast e. 12 babkê tu ha jî ez bo te saymî kem gelekin. Bênê Xelîla, Xawişta, Qeşûra, Êzdîna, Ala, Şîda, Şerefa. Bo te bêjim ev e 12 babkê Ertoşa ne. Em jî babkêk jî Ertoşa ne em Qeşûrî ne. 12 babkê Ertoşa jî her 12 bab Ertoşê hatîne. Jiyana me jî te dît berê ser heywancilixê bû, ser zozana bû, ser keda çendê bû. Niho vê gavê ew nemaye, sadê pênc jî nemaye. Tu dibînî ev bêne serê aqarî ev bêra me ye, pozî em li vêrê bêrê dikin. Wextekê mal ji gundî tane vêrê 20 rojeka mane li vêrê piştî hingê bar dikin çom bo zozana. Bîram tê dayikên me li vî çayê piştan me ev çay hindey bilind. Navê vî çay bêne mila kanîspê ye, wê he girê bîşokan e, bêne mila kîzî. Em. Îro tu vî gundê de jiyana te îro tu niho vî tu çi karê dikî yanî? Niho vê gavê karê me te dît em esnaf in, baqalekî me heye, em bê ve mijûl dibin. Heywancelaxa me nîne niho. Tu dikandar î? Belê. Bila Xwedê silametiyê bide te. Xwedê serrazî bîtin ser çava. Em gelek keyfxweşî naskirina te. Ha niha jî em gelek keyfxweş in. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Spasiya te kê birayê Ebdisitar, tu her hebî. Hatin gelek xêr hatin, Xwedê şeva razî bîtin. Me jî gelek jiyan vêrê boranê bi. Xweda ew heye min got te binê wê dara he ew warê me bû. 20 rojika mane li wê dê emrê min hingê pênc şeş salî bû tê de bîra min. Piştî hingê me li wê bar dikir em çûn bo Kahnîspêj, Kahnîspê me bar kir em çûne serê gelî. Serê gelê em çûne meydanê ewa te dîtî. Piştî hingê cara payza min qulibî tatin bo çilî birîna bo da bo te bêjim dabên hêla maziya ye. Milet li gelekî te peybirî tat mazî dikirin, simaqe dikir. Yanî jiyara we ser vê çendê bû. Belê tu sax bê spasiya te ki tu binê xêr. Yan ser çavê me hatin xêr û silamat hatin. Her wextekê em benda hewe ne. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê min Zileyxa be. Zileyxa destê te sax be ev nanê tanûrê hûrî tu çê dikî. Vê çilê kanîn û zivistanê berf û baranê ji xwe em li dawetê vir digera ya rast me dît. Me jî hema qesta tanûra te kir. Gela bi xêr hatin ser çavên me hatin bi xêr û silamet. Zehmet e ne zehmet e çêkirina nanê tanûrê? Ê çi zehmeta xêrê nîne. Me ma îşê me gunda ye hîho ye dê xweş e ne gela zehmet e. Çi zehmet e berê me nedîtîne kî. Ne yên berê zehmet e. Hemû xweş e ne ji bê berê ne belê. Çêkirina mû çawa çêkirina nanê tanûrê tu ji me re bijî? Dîma gava me heviya xwe kîrê tanûra xwe helken gava sob û mesela hemî ho jê vekin û. Belê. Kûtsone mi dê baş soken ma xilas çû. De bila destê te sax be. Panîr jî me aniye vê demê kadiyên xwe jî çêkî. Hevalê qemerecî em ê kadîka ji te re çêkî vê çilê kanînê. Bela firovîna te ji me vebe. Em niko tu tiştî çêkî bê. Heta em firovînê dixwe wextê şîvê. Em şîvê dixwe em taştê naxwî. Roj kurt bîne. Ne hem bela ji me vebe. Ey Allah rast e. Maşallah hûn dibînî temaşevanê hêja. Xwezî hûn hemî vê dê biya. Vê nanê tanîrê ne eşîra qeşîra me hindik kaderî ji hev re çêkiya, panîrê zûzanên xweş, bazûmên xweş, ne panîrê yaxsiz û yê market û welê wey quzilqurtê, îmansiz û yaxsiz û ev e doxal e, hemî kerengin, siya bû e, çi gerê tu bijî xweş Nê vî panîrê hede heye temaşevanên hêjo delal em ên hû kodo jî çêkî belê ji xwe qemerciyê me vê sibê gelek taştê xwar hewe hingî biyê zûzano de em ên hû kodgo jî biyê bawer bike hêdî keyf boyî bî hêdî ji bêdê neçî bijî ez ji bêdê naçi. Hede bila ser çava mal maliya hewe çi Em ê xweyî bikî bila hema her bi heta biharê. Li çi gava mîn ser çava biram. Ê bila em ên hû kodo jî çê temaşevanên hêjo. Dem baş bira navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Dem baş hevalê can bi xêr hatin ser çava navê min Şemsedîn e ji gundê Şîv Rezanê ji dayik bûyî me. Bira Şemsedîn halê te jiyana te çawa ne dibe? Gelek saxî spas. Jiyana min em karê me aborî ji xwe em mêşa xweyî dikin pas xweyî dikin. Jiyana me vî şeklî em diçin zozana karê çulî, karê giya dirûnê, heliz dirûna va tiştan em aboriya xwe derbas dikin. Em dama niha vê dê jî bîranînekê kev me got bila bêtin. Dama berê eyd çêdibûn ew zamanê berê kar zêde nebû yanî tenê karê wa ser heywanî bû jiyara wisa bû. Eydên hacayê te eyda ciwan betal dibûn em kom bûne zevekî alanekê. Me ji xwe re leyîstok dikirin. Wekî niha tu dibînî ev leyîstoka vê gava em bileyîzin. Navê vê leyîstokê çi ye tu ji me re bijî ji temaşevanan re? Navê vê leyîstokê dibêjinê kêlanê. Yanî xwe dikin du cûn, cûnek bî rexî yek bî rexî. Pêk da diçin. Xwe dikine du grûp şeş şeş, heft heft, heşt heşt. Herek berekê da xwe digîr sê kêla vedden, kêlê dixwe dêxin. Dema kêlek yê xist dibêje ev yek sayî, du kêlê xistin bê du sayî, sê kêla bêxî dibê sê sayî. Dema her sê kêla berekê bêxî bêje ev e neh sayî, neh hejmar. Ji xwe du kêla berekê bêxî û kêla dûmekê berekê bêxî ev bê şeş a, şeş hejmar. Vî şeklî dewam dike. Leyîstokekê kevn e heriya bab û kalan e. Em sabrê xwe pê tînin, keyfa me zehf jê têt. Karekî me zêde cuda nîne vê gavê, berê hebû, vê gavê em batal in, leyîstokê wisa dikin, keyfa xwe, henekê xwe pê derbas dikin. Bila serketin şara em jê niho bilehîzî ka bareke ez holî biçi xwe jî bidi belkî ez lî jî nedi lê em ê niho fekînê ka me çi melevanî kir lê birayê min qemereciyê me gele jî hatiye ew dikare ew dikare piçkê de her sê kêla bêxe em ê niho dibînî belê. Xêr hatin ser çava hatin em bernameyê me gelek keyfxweş in em serbilind in jî dema em bernameyê we dibînin jî em gelek keyfxweş dibin. Bernameyê we hemî jî yê dîrokî yê bab û kalan e tiştê taybet em gelek pê keyfxweş dibin yanî. Şev talane lê ji biskê dibaday Her şev talane lê ji biskê dibaday Hoy her şev talane bilûl biskê dibaday Her şev talane bilûl biskê dibaday Vay loy loy pasmam oy loy don mama teyeme Loy loy pasmam oy loy don mama teyeme. Bila navê te bi xêr xwe bî nas kirin. Navê min Bedel e, gundê Şêvrezanê dayî bûme. Hûn ji Cizîra Botan heta Şêvrezanê hûn ser serê me ser çavê me hatin. Navê spasiya te. Navê te bi xêr. Navê min Rojîn e. Rojîn tu ser çavatê Rojîn tu ji me re çend kiloma bijî erebana xwe jî te aniye û tu ser çava xêr silamet. Xwedê ji te razî be tun ji ser serê min hat. Spas. Navê te bi xêr? Navê min Nazar e. Ser çava Nazara Xwedê li te be. Pîşiyan him got hevala jî min got te derge strana got Mêvan zanî kû dê bîn. Em te gerê me tu nedîtî. Erê da şer sal çû ve bî nasîb gundê Şêvrezan eşîra qeşîra me tu dîtî. Tu ser çava xêr silame bî mêvanê dengê bota. Xwe ji te razî bitem. Tu sax bî û tu ji me re çî stranê bijî û kerem kir hûn her tu. Qumrîkê. Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Qumrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me Xulam çavê reş belek eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Eşqa keçika gundî me Gulîlka ser zinara bilê gulîlka ser zinara Gulîlka ser zinara eşqa keçika gundî me De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar eşqa Berî temaşevanên hêja em gundê Şêvrezan, Eşîra, Qeşîra em hatine dawiya bernama xwe. Sevê xwe birîndar ji nav dilên heweyên evîndar bi xemla çiyê cudê gabaş nêm nêgiz û sisin û beybînên fereşîn û kanî masiyê hûn hemî bînin xêr û xweşî da pêşerojê da rojên xweş rojên geş hûn hemî tewayên dinyayê da bibînî silom û rêşa ro xatirê hewe.